Apê Hecî Îbrahîm, niha em li ser tirba Filîtê Quto ne. Tişta ku Filîtê Quto dikir Filîtê Quto ku navî derket di Radyo Êrîvanê de ji gelek stran û kilama re bû mijar. Çîroka wî çi ye? Tu dikarî ji me re behs bikî? Wala çîroka wî nake biraziyê wî Sihîd daîma ji min re digot tirba Sihîd jî va li vê dirê ye apê Filît apê wî ye. Weka ku me sa kir ku gotine tarîxeka kevn e 100-200 sal berê ye. Ji alê Bilîsê Etmanka eşîretî hene ji wê derê koçber bûne, malê xwe anîne, feqîrî hebûye veya xwe xelayî bûye, bi dewara bi ga barê wan xwê bûne anîne deştê vê derê, anîne ser kaniya Badereşê. Filît jî li vî gundê hanê dima, Filît jî çûye wê derê bi hev û dinê. Îca xerac xwestibe nexwestibe dîrokeka kevn e. Tartişmîş hebûne, xeberê wan hevzitê hev çûne, li hev û din xistine, Filît li wê derê hatiye kuştin. Piştî ku hatiye kuştin, hewara kirine Rişkota, hewara Rişkota ji Bolindê lê xistiye çûye ba Dereşê li van eşîra Etmanka ku dibêjin li wan xistine, bi salxê ku digotin 60-70 mêr ji wan hatine kuştin. Tiştê hebûne tev hatine kuştin, yek ji wan xilas bûye, weka me sah kiriye yek ji wan xilas bûye. Dîroka Filît hingê înca evan li serê ev kilam dîrok hatiye gotin heta hatiye gihîştiye me. Dîroka Filît ez hev xwe zanim. Baş e em spas dikin. Ez bawer im di heman demê de bavê Fexro jî divê. Bavê Ferxo ev jî apê bavê Fexro ye, a tirba wî jî wal dera hane min bavê Fexro dîtiye em cînarê hev bûn deh 15 sal a. Ez deh 12 13 salî bûme di 1963 de çûye ser dilovaniya xwe. Ê baş e ka em herin ser tirba bavê Fexro jî û dû re sohbeta xwe berdewam bikin. Şemê di goflî tola olim hatî kawar wanê xwe. Daniel Kanya bader şêla seravê o şevrimine. Daniel Kanya bader şêla seravê Nivê tê xudo gelo gere dîsa el xirabê o şevrimine. Belê temaşevanên hêja. Vêga jî em li ser tirba bavê Fexro ne. Niha em ê ji apê Hecî Îbrahîm hîn bibin bê ka çîroka wî jî çi ye. Apê Îbrahîm dikarî ji me re behsa çîroka bavê Fexro jî bikî? Bavê Fexro hevalê hêja 1925 wextê isyana Şêx Seîd Ataturk hema bêje fermana Kurda jî rakiribû. Her eşîrekê girt û li a dixist. Her eşîrekê girt û wê xilas kir li a Eynî sîstema 100 sal berê çawa bû vêga jî eynî bûyî li ser Kurda dike sîstema Tirkiye Cumhuriyetî. Di wî çaxî de Sînka ve hatin ser Rişkota ku ê li Rişkota xin. Min çîroka wî got yê birayê wî nake Rezo ê mezin birayê Sebrî bavê Fexro li Zercil zewicî bû. Eskerê Tirk hat top da erdê û li qesrê li wan xist. Sê top qesrê xistin sê qatê taqê anîne xwarê taqek ma. Têrek fişekê wan hebûn xwe berdana hewşê, hewşa wan hingê bi kevira bû, vêga jî kevirin û li hev xistin. Li hev xistin wer hasil hewara Rişkota çû top rakirin ji wê derê. Piştî ku top rakirin Rişkota yanî Qereblûta malbata Qereblût zanibû ku ê dewlet bi ser wan ve bigire wê li wan xe. Di arê de çiqas çûbe ez nizanim, mehek be, du meh be, 20 roj be. Dewletê bi ser wan ve girt, ewana jî tidarikê xwe kir li vî qêreyî li hev xistin, deh 12 mêr ji malbata wan hatine kuştin, ê pê esker jî hatibû kuştin û esker hat Bolindê şewtand, Hiznamîrê şewtand, Newalê şewtand û ev jî reviyan bi alê çiya ve, ji xwe çiyayê Kurdistanê daîma bûne piştgêriya Kurda kirine. Çûne Selîbê, li Selîbê birayê wan î biçûk ev Yaho çûbû be heşîra eşîra Bekira. Eşîra Bekira jî tê li wê derê li hev dixin. Werhasila îne ke ew alaya esker mehû dikin sê heb jê difiltin digo Baqî Begê filtiye, Emînê Ahmed û eskerek. Jê filtîne ev alaya dinê kompîle yox kirine çûye. Bavê Fexriya jî Sebrî di hingê de jî hê zewiciye. Ji Tîrkevankê zewiciye, navê jina wî Xanim e, qîzeka wî heye Fexriya. Ku em bê Fexro Fexriya. Yanî di rastiyê de Fexriya ye û ne wisa? Fexriya ye di rastiyê de. Min zaf wê dîtiye berî deh 15 sala rehmet kir. Fexriya ye, qîza wî ew tenê bûye Hacîkê Hecî Ezo ew jî ji malbata Sebrî û Yaho wana be yanî a Qereblût aîlesiyê bûye. Li ser wînakê ev kilam ku bûne mehkûm û reviyan û çûne xetê Fransa hingê di xetê de bûye, li Sûrî bûye, sibirga Fransa bûye. Li wê derê deh 15 sal mane. Ev ê jî Hacîkê Hecî Ezo ev kilam li ser bavê Fexriya gotiye. Zanî çîroka wî ev bûye ku ji ber mehkûm bûne û fîrar bûne û koçber bûne û gundê wan asta sê neqla şewitandine vir. Evî Seîd ji min re digot apê Seîd digot wextê ku efû derket em ê werin ev derekê qomutanê Fransa got neçin dewleta Tirk bêbav e bextê wî tune welleh wê we bikuje welleh wê we idam bike kir ne ku got me got em ê herin got de herin bextê Fransa ji we re be. Bextê Fransa ji we re be çi wexta li we bû pêsîr tengî we zordestî dît birevin dîsa we ne vê dirê. Me îca ku têne virê ev cara di duwa dîsa li wana ew dikin. Digo evî got Sebrî got mezinekî te dî her heremeka her eşîreka sê çar bav tê de hene di wê eşîrê de. Li vê sê çar gundê mala xalo hene mezinê wan Osmanê Temo ye. Dişîne pey Osman dibê Osman were em herine Sûrî wê dewlet we bi xenê qe dibê welleh min nayên heyra me çi kiriye ji dewletê. Naçe. Dişîne pey Mihemed Axa. Mihemed Axa normal îlişkiya wî û Sebrî bi hev re bûye ku ji Şêxdoda bûye ji wir zewiciye. Xanim Şêxdodî ye ji alê Silîvan e Tîrkevankê ye. Ew jî Cewab nade, dibê wela em nayên. Mihemed Axa Kepolî, bavê vî Mehmûd Kepolî ku vêga Sora dibêjin, ew jî naçe. Çîne pey Xelîlê Misto Ahmedê Silo mezinê Bekira, eşîra Bekira. Ji wan re dêjin, ew jî naçin. Werhasil bi kurtayî em bêjin ev direvin diçine Sûrî. Esker davêje mêrîna û xîlka 28 heba ji wan digire vêga dibêjin guharey kuştiya ha di wir de serê pozê qêrek û dibêjin 28 heba ji wan digirin her 27 heb jî didine qurşûnê dîzin mîş dikin. Davêjne ser Mihemed Axa, Mihemed Axayê bavê Mahmûd Axa Kepolî dibine Xarfêtê wî jî dixenêqin. Davêjne ser Xelîlê Misto Ahmedê Silo mezinê Bekira. Wan jî dibin Xarpêtê dixerêqin. Wan teva edam kirin. Ê edam kirin kirin evê mey Rişkotî jî mezinê mara xalo ku di Osmanê temo wana 28 heba jî ji wana wan jî înfaz kirin. Çîroka Rişkota kurtayî ev. Yanî em dikarin bibêjin ku hem çîrokeka zordestiyê hem jî çîrokeka wê zilma ku tê kirin rêya berxwedanê ye. Ne wisa ye? Eyn wisa ye. Eyn wisa ye. Niha me got ji temaşevanan re jî me got gelek stran û çîrok hene. Me vêga çîrok godar kirin. Niha em ji te stranekî li ser vê mijarê jî godar bikin. Çi çi stranê bêjim? A bavê Fexriya. Yanî tu kîjanê dixwazî wê bibêjin. Em derbas bibin Li ciyekî din ji me re stranekî. Kêfa xwe ne û dixwazîm li vê derê em awa û dixwazîm derbasî bin. Em derbasî vira bin. Ap Îbrahîm, Niha em li bin darê jî rûniştin, me çîrok jî godar kirin, niha ka ji me re vêca strana vê bêje. Ê wela strana wê nake jî tiştê min zaniye ez ne deng bêjim lê piçekî ez karim pev û din xim. Bi qasî dikarî bibêje em jî bila temaşevanên me jî guhdar bikin. Tamam. Gelo bavê feqiya çûn bo ilindê Tinir malê way li min. Ez ê çûme xopana zilingê xir û xalî fermalû Wele sakina misakiriye têz dizariz da qêre Evisê gulê modoliyê wa êd birîndarê way li min ê Eman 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 fermalu way li min ê.